Li bajarê Stenbolê Tirkiyê nimayişa şanoyeka Kurdî bi navnîşana Bêro bi hinceta ku asayişa giştî têk dide hate qedexekirin. Tiyatro oyununun yazarı Nemaîşa şanûgeriyekê ku nivîskarê wê diyar e, wergêra wê diyar e, nemaîşeke şanûyî karekî hunerî ya wiha ku hemû tiştên wê diyar in, qedexekirina wê bi vî awayî û li bajarekî mezin weke Stenbol û li pêşiya heçavê hemû cîhanê bi rastî gelekî bêwate ye. Tekista wê şanoyê ji aliyê nivîskarê navdar ê Îtalî Dario Fova ku xelata Nobelê wergirtiye hatiye nivîsandin. û li çend welatên cîhanê bi zimanên cuda cuda hatiye nimayişkirin. Endamên grûpa şanogeriya jiyana nû ku xwe ji bo nimayişê amade kiribûn, rexne li biryarê digirin û dibêjin şanogerî li piraniya welatên cîhanê hatiye nimayişkirin. Çima tenê dema ku bi Kurdî bê nîşandan dibe metirsî û gef li ser ewlekariya giştî. Çok da sürpriz olmadı aslında. Di rastiyê de qedexekirina wê ne sirprayzeka mezin bû. Ev ne cara yekemîn e ku ev tişt çê dibe. Lê di baweriya me de li vî welatî hinek gav hatbûn avêtin. Lê ev nimûneya bêtehemiliyê li hember Kurda ye. Li hember huner û kultûra Kurda ye. Me zanîbû em ê berdewam bin, em ê berdewam bin. HDP ev babet biriye parlamentoya Tirkiyê birêkara serokê fraksiyona HDP li parlemanê ragihand qedexekirina zimanê milyonan welatiyên Kurd ewlekariya giştî têk dide, ne nîşandana şanoyeka bi zimanê Kurdî. Hincet ew e ku esayîşa giştî têk dide. Wate nemayişkirina şanûgeriyek bi zimanê milyonan welatî û Kurdan esayîşa giştî têk dide. Nexêr, qedexekirina zimanê milyonan welatî esayîşa giştî têk dide. Berpirsên Tirkiye red dikin ku biryara qedexekirinê ji ber zimanê Kurdî be û dibêjin mebest ji nimayişkirina şanogeriyê propagandaye bo PKK. Berdevkê Wezareta Navxweyê Tirkiye İsmaîl Çatakilî li ser hesabê xwe yê Twitterê belav kiriye. Ev alozî û dereweka din e. Helbet şanogeriya Kurdî serbest e, lê nimayişeka şanoyê ya ku propagandaya rêxistina terorê ya PKK li xwe bigire nayê qebûl kirin. Li hemberî kesên ku rêdane wan tedbîrên yasayî hatine wergirtin. Şanoya Bêro ku biryar bû şeva sêşemê sêzdeyî Cotmehê bi zimanê Kurdî li hola şanogeriya şar ku ser bi şaradariya mezin ya Stenbolê veya bênîşandan lê hate qedexekirin. Wê bûba yekemîn nimayişa şanogeriya Kurdî di dîroka 106 saliya damezrandina şanogeha şar de li Tirkiyeyê.